Derhênerê Kurd yê navdar Mano Xelîl li Hewlêrê ye. Çima hatiye Hewlêrê? Dibe ku hûn meraq bikin, derhênerekî naskirî ye bi rastî. Du karên wî li Hewlêrê hene. Çi ne? Yek, workshopekê li gel Enstîtuya Goethe ya Almanî çêdike, li wir dersên derhêneriya sînemayê dide xwendekaran. Duyem jî nîşandana fîlma Cîran e, ew fîlma ku diçe ku derê xelatan distîne. Roja Înê vê heftê yanî piştî du rojên din saet heftê êvarê fîlma Cîran ya Mano Xelîl li Hewlêrê li Sînema Empire li Family Mall tê nîşandan. Rojê me ez dibêjim li Hewlêr im. Ji ber ku Goethe Institut a Elmanî ku li Iraq û li Kurdistan kar dike berî demkê min re axivîn gotin ku em dixwazin workshopekî bo xwendevanan ê Kurd û ê Ereb li Iraq û li Kurdistan bo wana amade bikin û bo wana lazim e însanî sînemavan biguherin û bi va xwendevanan re wek dibêjin biaxivin li ser çêkirina fîlm, li ser rêka profesyonelîzmê di çêkirina fîlma de. Rastî min bo min gelekî girîng bû wek derhênerekî Kurd ku emir hêdî hêdî derbas dibe û me xwendin kir li welata û bi salan me fîlm çêkirine ku ez karibim alîkarî bikim, ez karibim ev cîlê nû ku têt, ev însanên ciwan ku karibin fêr bibin ji ev karê ku me kiriye. Sed sedî yanî dema ku min sînema dixwend ew îmkaniye nebûn ku mirov Fîlma li ser îro li ser mobayl fîlma kare bikişîne. Wê demê kamerê sînema bûn, kamerê 35 mîlîmetre bûn yan jî 16 mîlîmetre bûn. Ew dîgîtal ne wilqasî pêşketî bû. Evro her kes kare fîlma çêbike. Bi wilo ku ev îmkaniyatê hene em şanî ciwanan bidin ku em bêjin yanî her tişt mumkin e. Ne lazim e ku hûn milyona Bidine hevdu pera em bêjin heta ku hûn filmekî çêkin. Hûn karin filmê delal çêbikin bi gelek kêm pere jî. Tiştê ew e ku kêfa we, dilê we bo vî karî vekirî be. Gelekî girîng bû bo min, bo wana jî ku ez wana şanî wana bidim ku gelek rê hene. Gelek rê hene, rênî hesan hene ku kare bi me re filmê xwe çêbike û xewnê xwe bike bike rastî.